Silav bînerê zarê Kirmancî noke em ê li binkê Komîsyonê Mêrgesorê ku li wêrê xelk rojane serdana vi binkeyê diketin bo ewey hem kardê dixwe dengdanê wergirîte ve hem ewey ku rojane bêjîn kêşa pencemorê ku beşekê zor bêjîn li hewlatê di sinûrê qeza Mêrgesorê hebû ku eveş ev kêşe ji bêjîn ku hem kêşe bo prosekey dirust kiribû hem ew bû ku hindek giriftê teknîkî hebûn eveş wekiribû ku Bêjin xelkekî zor ku serdana êre biket pencemora wan neytexîn teve careka dî biryare hatiye ve ew kesêd ku penca wan neytexîn nevê careka dî debî serdana êre biketin ba wey pencemora wan bixî teve bo wergirtina zanyarê zêyetir û bizanîn li ser vê prosê û bi şêweyek giştî li ser Komîsyona Hilbijartinê Iraqê dê berpirsê Komîsyona Mêrgesorê wergirîn Kak Serwan. Kak Serwan spas bo vê derfetê ku te da zarê Kirmanc eger bi me baz bikey daxwe daxwe taze meselem ew xelkê ku serdana binkê hin got ketin daxwe bo çi serdan dike çi ta çi rênimayekî nû heye bo li komîsyonê hatiye bo xelkê me. Belê bi xêr bên ser çawa. Ew dîsanê baya prosa bayometriyê helek dê dest pê kiriye we hem bo xelkê asayî hem bo ew kesê kêşê pencemoriyane heye. Helek dê prosê dest pê kiriye îşa hez dawakarên ew kesê pencemoriyan wernegit helek serdana me bikin we bû pencemoriyan wergîrêt û Ge ew kesê ke kart nê xwe tomar nekirdiye serdana me bike we bî kartê bo çekî. Ma weke diyar e de xwe to kenge ve we? Ma we diyar nekirdiye. Diyar nekirdiye. Yanî rojeke bêjin yê berdewam. Belê, belê. Eve bi xwe ew kesê ku kêşa pencemorê hebû li sinûrê binkê hin got çend bûn çend kes hebûn? Bi xwe 2143 bû. Dîs vê helê amarekî diyê bo me hatiye ve 1532 nefer in. Yanî dengder Kêşê pencemoriya heye. Belê. Dî bi xwe ew ê dîkevît ku ez taze serdana bin kên gune kiribî. Hîç amarek heye da xwe jimara wan çend kes e yan meselen çi rênimayek hin ku bo wan kesa heye? Ew ê serdana me kirdî teqrîben hela dîn ku prose bûye manga du teqrîben hezar nefera serdana me kir. Teqrîben hezarekî ji ma bûne. Belê. Dî ew ê ku her çi cara serdana îre nekiribîtin meselen bo nimûne ku temenê wan geç bîte 18 salê ku li dayik bûye 2006ê ne we bizanin ku ew evan e jimara wan hîç jimarek defin ku heye yan ku çi dawakarî li wan heye. Ewan teqrîben zorbey zor me bayometriyê bo kirdî û ew ê ma ji pêwîst zû serdana me biketin ve heta kartê bo çêkeyn ku beşdar bî li dengdana dahatû Herêmê Kurdistanê. Dî em bînin ku jimareka zor a kartê dengdanê dilêre ku xelk rojane serdanê re dike bo wergirtina va kartê xwe. Ev e çi ye? Hin ku çi dawakarî li xelkê heye bi taybetî bijîn xelkê sinûrê binkê hin ku. Xwedê me dawakarîn teqrîben 300 400 kart me yê dimayê ve dawakarîn ew hawlatiyan e ku me peywendî ji pê ve dikeyn bên serdana me bikin kartê xwe wergirine we. Çune ew karte ew kartê vê nebîne şê dengê bidetin. Xelk têtin xelk rojane tê serdana re diketin. Belê belê serdana me diketin. Hîwadarim berdewam bîtin. Baş e, zor spas kak Serwan, zor spas bo vê derfetê. Eger tu me baz bike, de xwe te bo çi serdana êre kiriye, çi te çi kêşek hebû lêre? Xwedê navê kurê min î dirist nebû vêca sal bûm. Belê. Çi Ez kalek bo kar deng danê belê. Belê. Yanî te ji xwe ji karta dengdanê heye te? Belê. Te çi dawakarî li hewlatiyê li hewlatê Walla hez dikim hemû bên serdan bikin tiştekî baş e. Ev e çarenûsa mirov diyar dike. Belê belê baş e zor spas. Ku diyar e ku li ser çavkê kamîra zarî Kirmanc ta diyar e ku ev e hemû kartê dengdanê ne ku yê di hewlatiyê di Silûrê qeza Mêrgesorê ne ku wekû berpirsê komîsyonê ji am berpirsê binkê komîsyona Mêrgesorê ji amaje pê de ku ev karte hemî yê di hewlatiyê Silûrê ne ku dawa li xelkî dike bi taybetî ew ê ku kartê di xwe wernegirtin Serdana êre bikin bo ewê karê xwe dengdanê werbigirin bo ewê roja hilbijartinê bê beş nebin. Her wiha hindek li hawlatiya ku pêştir kêşa pencemorê hebû careka dê bêjin ew proseya dest pê kirdiye ve berpirsê binkê komîsyonê jî dawa kir ku heme ew hawlatî ku kêşa pencemorê heye serdana êre bikin û bo ewê pencemora wan bixîn teve roja hilbijartinê ku heta taze nehatiye diyarîkirdin bo ewê li roja hilbijartinê eger hat û hate diyarîkirdin rol sindoqê dengdanê bikin û mafê wan nehête fewtandin.